Eve Dihok e. Li vêrê bi tenê rengek xuya dibêt. Demeke heweka desteserkirina mamosta û çalakvanan li Badînan dest pê kiriye. Ji bilî awaza desthilatê dijenî tu behs li destê derekî û têkdana aramiya Herêma Kurdistanê diket, ta niha hîç tometeke diyar li ser aşkera nebûye û çarenivîsê wan jî helawîstiye. Girtin û berzekirin û bêserûşînkirina wan a ji bo hindê ye bo kipkirina dengê azade. Şerekê nefsî ye digel van mamosta û çalakvana ji bo hindê ku êdî bêdeng bibin, mewqifê xwe, helwîstê xwe biguhorin. Desalatên xwe sepên otomatîkî çîroka bû çêken û destê derekî û nizanim digel pkk û digel nizanim dê çiken û dê vî bajêrî ser û ku biniken. Axir hindek kesê medenî ne bi tehedda ve bila bên ev kes e. Heke bizanin ji xwe bizanin çekî ji biteqînin. Gel bizanin teqînin ji bila wir bê kete serê min re biteqînîtin. Yanî kesên gelek gelek medenî ne û dîr in ji ajawegirî û eva babetên ku deselat va çîrok û film û sînaryoya didate şûlî. Li devera Badînan nêzîkî 21 kesan hatine desteserkirin û li zîndanên asayîşê ne. Lê tanha kesê xwe lê nekiriye xwedan. Layenên siyasî û rêkxirawên civakê sivîl û mafê mirovî jî dibê pêjnin û hêmayên pirsyarê li dîv xwe dihêlin. Tu 21 nefera berzekey û çarenivîsê wan yê diyar nebîtin û kesek çi jê nezanîtin. Rastî jî tiştekê gelek û gelekê nexweş e wek min gotî jî keş û hewayekê li parêzgeha Duhokê xulqandî yanî her kes û karên wan bi xwe jî neşên pisyara wan bikin ka bo çî ka Tawana wan çi ye? Li vêre rêkxirawê civaka medenî me qenaeta min e me nînin li parêzgeha Duhokê îla destekê li pişt hey. Herwesa layanê siyasî jî berjewendiya siyasî û berjewendiya bêjin ya aborî berjewendiyê yê hizbî meztir in bo wan girtina hindek kesa yan jî li dîvçûna hindek kesa ev jî mixabiniye yanî. Niha demê hilbijartinan nîne û hêzên siyasî jî dimirîne. Gorepan jî bi xwedanên wê hatiye çûlkirin. Û êdî gez û meqez jî destên wan dane û yasa serwer e. Û çîroka 21 siwaran jî dê paşî bo hewe vegerîn. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Dihok.